Evar baş, heval hêcevî dermûn başin. Îro mijaremeya sereke serdagirtina saziyên Kurdan e hêzên Dewleta Tirk vê sibê avêtin ser saziyên ku bi Kurdî re eleqedar dibin. Ev sazî hemî hatin ser û binkirin, deriyê wan hatin şikînandin, pirtûk, alav hemî hatin ser û binkirin. Mamosteyên li wan saziyan hatin binçavkirin, hêjmara binçavkiriyan 25 can derbas kir. Li ser vê mijarê ka em cih bidin bertek daxuyanî nerazîbûnan. Ha evraş ber bi kuderê ve çe tam divan deqeyan de serokê dewleta Tirkiye yani Recep Tayyip Erdoğan li Amerîkayê li Netanyahû bî axaftinek dikir. Behsa Filîstînê kir, behsa Qibrîsê kir, hemû mafê wan anî bîra serokên cîhanê. Filîstîn çawa divê bibe dewlet, çawa mafê Filîstîniya were parastin, dewleta Qibrîsê divê çawa statûyê were naskirin. Lêbelê hemî gotinên Tayyip Erdoğan rast bûn, di cî de bûn. Lêbelê divê hemî axaftinê wî ji bo Kurdan jî derbas be. Yek serokekî cîhanê derneket li hember Tayyip Erdoğan negot erê tişta ku tu dibêjî rastiyekê giştiya cîhanê ye. Erê mafê Filîstîniya were naskirin, erê mafê Qibrîsiyan bila were naskirin, ne mesele ye. Lêbelê ka mafê Kurdan. Bi qasî 30 milyon Kurd di çarçoveya dewleta Tirkiyê de dijîn, lêbelê îro hêzên dewleta Tirkiye avêtin ser saziyên ku Kurdî re eleqedar dibin. Tehemûla dewleta Tirkiye ji zimanê Kurdan re jî tune. Statûl derehane, serxwebûna Kurdan derehane, avabûna dewleta Kurdan derehane, vêga vê bihêlin lê ji zimanê vî milletê re jî hurmeta dewleta Tirkiye tune. Tayyip Erdoğan weke mirovekî dirrû li Amerîkayê behsa zimanê Filîstîniyan dike, behsa heqê Filîstîniyan dike, behsa dewletbûna Filîstîniyan dike. Erê bila bibin dewlet. Behsa zulma dewleta İsraîlê ya li Gazayê dike ya li Lubnanê dike. Bila behs bike. Hemî tiştê ku Tayyip Erdoğan îro ji ser kursiya Netanyahû bî kir, axaftina xwe kir, agahiyên ku dan hemî agahî rast bûn. Li aynî mantık ji bo mafê Kurdan jî derbas dibe. Di vê çarçovê de ezana cih didim mijara sereke ya di derbarê zexta li ser zimanê Kurdî de û paşê jî vê êvarê ez bernameyekê taybet ji we re pêşkêş dikim. Ew jî destên tarî ev sîxurên ku li Rojavayê Kurdistanê hatine girtin ka îfadê wan çine, çawa li xwe mikur hatine, çawa hatine perwerdekirin, ji aliyê kê ve kî ve kîjan îstixbaratê ve çawa derbasê Rojava bûne û heta niha giliyê kîjan revebirên Rojavayê Kurdistanê kirine. Heta niha destê wan di xwîna kîjan revebirê Rojavayê Kurdistanê de heye. Bername me piştî bawer dikim piştî 2 saetê din em ê bernameyekê taybet ji we re pêşkêş bikin. Destên tarî di Ronahî TV de hatiye weşandin. Em ê ji wê derê agahiyên di derbarê van sîxuran de ji we re ragihînin. Niha hevan bi destûra we ez hinek li we binêrim eger heval li vê derê amedê bin em derbasî amedê bibin ji wê derê agahiyên dawî bi we re parve bikin û dîmen em ê bi we re parve bikin ka binêrin. Ez çend agahiyan bidim we paşê jî dîmen hene ez dîmena bi we re parve bikim. Vê sibê li Amedê hem ne tenê li Amedê jî binêrin hem li Stenbolê, li İzmîrê, Merdînê polîsan avêtin ser avahiya Medderê û pirtûkxaneya Payizê. Polîsan li avahiya her du saziyan jî kelûpelê wan ser û binkirin, derî pencere şikînandin û hemî alav tevlihev kirin, dest danîn ser materyalan, pirtûkan. Yani ev hard diskên kompîtûra jî deste ser kirin. Polîsan avêt ser Kooperativa Perwerdeya Ziman û Hunerê ya Ankayê jî ku kargehên perwerdeyiya pirzimanî û hunerî li dar dixe. Kooperativ li taxa Bağcılarê ye, navçeya Rezanê ya Amedê ye. Polîsan kelûpelê kooperatifê belav kirin. Hard diskên kompîtûra jî deste ser kirin. Mîna ku tiştên derheqê terorê tê de hebe. Ya û ziman ziman. Ya te însanekî me tune bi dewleta Tirkî bide fehm kirin ku milletê me xwedî li zimanê xwe derdikeve. Heqê milletê me heye û her tiştê xwe jî pêk bîne tiştên aydên netewa milletê Kurd. Di çarçoveya Lêpersînê de di derbarê Medderê de tabii gelek daxuyanî hene ez van daxuyaniya jî bi we re parve bikim lê pêşî ez hinek dîmen bo nîşanê we bidim binêrin. Ev dîmenên ku vê sibê hatin dîmenên hovîtiya dewleta Tirkiye nîşan dide binêrin.
Yani ev rewş bibî awayî hevanno binêrin. Dîmenekî din heye ez nîşanê we bidim. Yani tam rezalet, tam rezalet. Ez bi destûra we vê dîmenê jî parve bikim, paşê ez derbasî daxuyaniyan bibim. Ev jî yani mirov gelek deşin, mirov gelek dişin. Yani milletê me dibe êdî bikaribe xwedî li nirxê xwe yên netewî derbikeve. Yek ji nirxên esasî ê milletê Kurd ziman e. Zimanê xwe divê bi her awayî di bin her şert û mercî de biparêzin. Ka me çawa parve dikir? Ez vîya bînim. Baş e. Çekemezsiniz. Ev jî cî payîz Pirtûkê avêtine ser vê derêjî. Yani dewleta Tirk çi dixwaze? Tam di vê demê de ku Tayyip Erdogan li netewek bî derbarê xelkê de axaftinan dike. Behsa welatê xwe jî behsa terora dewleta xwe jî nake ya li ser Kurdan. Yani binêrin di kîjan şertan de gelê me hewl dide xwedî li zimanê xwe derbikeve, mamosteyê xwe perwerde bike, mamoste jî zarokan perwerde bikin. Di van şertan de em hewl didin xwedî li çand û kültûra xwe derbikevin li derekî weke Tirkiye. Yani bi vî şeklî nabe. Bi vî şeklî ne mirov dikare zimanê xwe xwedî derkeve, ne jî mirov dikare pêş bixe. Ji Kurdan re sedî sed coğrafyayek serbixwe lazim e, coğrafyayek otonom, xweser lazim e ku Kurd bikaribin îdare xwe bixwe bikin. Hem aliyê ewlekariyê de hem jî aliyê çand, kültür, parastina ziman, perwerdeyî dibe milletê Kurd zarokê xwe bixwe perwerde bike. Hewcê dewleta Tirkiye nemîne, saziyê wan nemîne. Hevanno binêrin. Ez ji were daxuyaniyê ku hatine parvekirin ez zû bi zû bi were parve bikim ji ber ku ez anha amedekariya bernameya din dikim. Heta niha li gorî agahiyên bi dest ketine 25 kes hatine binçavkirin. Tê gotin dibe ku hejmara binçavkiriyan zêdetir jî bibe. Hate zanîn ku biryara veşartî danîne ser dosyeyên lêpirsî de. Ya çi tê de ye? Biryara veşartî binêrin, nepenî. Heta 24 saatan jî hevdîtina parêzeran ya bi müvekîlê wan re hatiye qedexekirin. Müvekîlê ku em dibêjin mamoste ne. İnsanên ketkarên zimanê Kurdî ne. Nûnerên rêxistinên sivîl yên civakî û partiyên siyasî yên li bajêr gelek kesan bi hev re îro derkete nava kolanên Amedê daxuyaniyek hevbeştan çapemeniyê hevseroka DBP ya Amedê Sultan Yarayî Ewlî Akifî çi got tevî hemû êrişan gelê Kurd dest ji hebûna xwe ber nedaye û axaftina xwe wiha domand. Tiştek nemaye bi serê gelê Kurdan nehatiye lê dîsa jî gelê Kurd û Kurdistanê dest ji hebûna xwe berneda bila hemû cîhan zextên li serê gelê Kurd bibîne. 2 milyon zarokan dest bi perwerdeyê kiriye. Zarokan nekarî bi zimanê dayika xwe dest bi perwerdê bikin. Gelê Kurd ne Kurdên beriya salan e. Hûn nikarin bi tirsê pêşî li wan bigirin. Kurd ji mirinê êdî natirsin. Her tim xwedî li zimanê xwe derketine. Hemû hevalên me yên perwerdeyiya ziman didin, hatin binçavkirin. Bila baş were zanîn ku em bi ziman û nasnameya xwe hene. Erê wellahî. Em bidomînin xebatkarê me derê Mehmet Asena jî daxuyaniyek cuda xwend dibêje ev êriş li dijî daxwaza gelê Kurdî azadiya zimanê Kurdî ye, perwerdeyiya bi Kurdî, statûzekirina Kurdî, fermîkirina zimanê Kurdî ye. Ev êriş li hember van hemiyan e. Yani zimanê Kurdî bi tu away dibe ne gêje statûyekî ne gêje fermiyetê.
em baş dizanin ev êriş perçeyekê ji êrişên li dijî hemû nirxên me Kurdan ên dîrokî netewî û civakî ne. Berdêla wê çi dibe bila bibe. Em ê bi tu awayî ji tekoşîna xwe ya ji bo serbestî, ji bo azadî, ji bo fermîbûn perwerde, ji bo statûya Kurdî gava baş navêjin. Ew naxwazin zimanê Kurdî di jiyana aborî û civakî de were axaftin. Ew bixwazin nexwazin cehnema wan kiriye. Milletê Kurd êdî dibe serwext bibe. Êdî heqeten rastiya xwe fehm bike. Binêrin. Jiyana aborî, jiyana civakî li her derê divê Kurdî were axaftin. Dewleta Tirkiye nikare pêşî li we bigire. Li bazarê eger hûn jiyana xwe ya rojane bikin Kurdî, kî dikare pêşî li we bigire? Di ticaretê de eger hûn Kurdî bikarbînin, kî dikare pêşî li we bigire? Tam berova jî eger menfaeta wan hebe ew ê werin Kurdî fêr bibin. Dibêje ew her wiha naxwazin di zimanê Kurdî de perwerde were dayîn, naxwazin li tu qadan zimanê Kurdî were axaftin. Bila nexwazin ya, bila nexwazin. Ama em bixwazin, em pêk bînin bes e. Ez di wê qenaetê de me ku milletê me jî pêk nayîne. Yani milletê me tam mane wateya Kurdî, yani giringiya Kurdî ya ji bo pêşerojê ez dibêjim tam têne gîştiye, pêk nayîne. Zarokên me ya ez dibînim mesela di rûpelên me, di kanalê me yê YouTubeê wisa de hêjmara zarokan, hêjmara ciwanên ku li me temaşe dikin gelekî kêm. Mesela ez fehm nakim çi me. Ya em nikarin xîtabê van ciwanan bikin gelo. Belkî kêm asiya me ye. Yani dibe êdî em Kurdî bixin nava jiyana xwe ya rojane. 7 salin hemû zimanên neteweyên li erdnîgariya Tirkiye dijîn asîmîle kirine. Lêbelê wan di 7 salên dawî de bi her jûre zilma xwe zordarî û êrişan nekarîn zimanê Kurdî asîmîle bikin. Hêr sûkîna wan ji ber vê yekî ye. Ev rast e. Heqeten jî wisa ye. Baweyekî bêhuquqî davêjin ser saziyên me. Hevalên me, mamosteyên me binçav dikin. Em ê vê yekî bi tu awayî qebûl nekin dibêjin. Kesên di meş û mîtînga de daxifin. Sibê jî dewam dikin, bilahaya we hebe. Di axaftinê de wekî din çi tê gotin, divê naberê de min telefonê Amedê jî kiriye, min agahî jî di derbarê vê terora dewleta Tirkiye li ser saziyên Kurdan de girtiye. Dibêjin ka em bisekine heta sibê çawa dibe, eger hatibin berdan hatine berdan, ne hatibin berdan sibê gelê me wê da keve kolanan nerazîbûna xwe zêdetir nîşan bide. Vê gavê hêjmara binçavkiriyan 25 e. Piraniya wan mamoste û xebatkarên zimanê Kurdî ne. Axaftina Tayyip Erdogan ya li netewek bî gelekî balkêş e. Ez pêşniyaz dikim hûn bixwînin hemî gotinê wî ez îmza xwe davêjim binê. Hem di derbarê hem derheqê Qibrîsê de hem derbarê Filîstînê de. û hem jî netewek bî rexne dike. Netewek bî dîsa dubare dike. Netewek bî ji pêncan mezintir e. Rast e. Li netewek bî biya îro milletekî ku nüfusa wî gîştiye 5 milyonî dikarî bû statûyê qebûl bikira. Dikarî bû statûya Şengalê a Rojavayê Kurdistanê, dikarî bû statûya Başûrê Kurdistanê qebûl bikira. Îro li netewek bî wê serokekî me jî biçûye wê derê axaftinekî bikira. Ama netewek bî erka xwe, wezîfa xwe nayîne cih. Di vî aliyê de Tayyip Erdogan maftar e. Gotinê wî rastin. Lêbelê gotinê rast ji devê kesekî şaş derdikeve. Tayyip Erdogan zalim e, diktatör e, qirker e. Bi siyaseta xwe, bi xebata xwe dixwaze milletê Kurd temamî ji holê rake. Her tiştek ku Tayyip Erdogan rexne kiriye di derbarê İsrail û Filîstînê de, di derbarê êrişa İsrailê ya li ser Gazayê de bixwe li Rojavayê Kurdistanê kiriye. Heftê Oktober tê bîra we, wextê ku İsrailê êrişê ser Gazayê kir, 1 Oktober hefteyekî beriya wê jî Tayyip Erdogan êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kiribû. Bi aynî awayî bixwasî milyarek dolar zirar dabû Rojavayê Kurdistanê. Binesazî tune kiribû. Tayyip Erdogan dibêje İsrail êrişê ser ambulansan kiriye. Erê te jî êriş kiriye. Tayyip Erdogan dibêje İsrail êrişê ser xestexane û camî û miskeftan kiriye. Te jî kiriye. Tu firqa te û İsrailê tune ye. Ama dengê min nagêje wan. Serokekî cîhanî dibe li netewek bî derketa li hember gotinên Erdogan bigote hemî gotinê te rastin li ji devê kesekî şaş derdikeve. Tiştê ku İsrail aniya serê Filîstîniyan tu jî tînî serê Kurdan. Aha ji te re numune. Aha hêjmara wan 5 milyon e. Ka statûya wan, ka hebûna wan.
ka zimanê wan ya sê çar saziyê me hene li Amedê, li İzmirê, li İstanbulê nizam kuderê bi ked û imkanên pir qit ava kirine li wê derê em ji xwe re dixwazin bisitirin, perwerde bidin çend sit zarokê me davêjin ser wê derê jî. Ya du nivîsên biçûk li ser rê em dinivîsin divê hêdî biçin nivîsên trafîkê ne diçin wan jî jê dibin. Mesela doh bifikirin, ez nebêjim doh, Meral Danış Beştaş di tweetekî xwe de dibêje televizyonekî Türk Halk TV bû çi ziqûme bernameyekî wan heye wisa bajar digerin diçin wî bajarê li wê derê wekîlkî bin, şaredarkî bin, bi wan re didin distînin fikrê wan digirin, bi taybetî jî yên mixalîf digirin. Bifikirin kanalên televizyona Tirkiye çûye Erzurumê li wê derê wekîlê tenê yek wekîlekî muxalîf heye Meral Danış Beştaş dawet nekiriye pêra neaxifiye. Çi dike? Diçe wekîlên AKP'yî davet dike, mirovên AKP'yî davet dike. Çünkü di çavê muxalefeta dewleta Tirkiye û di çavê hikûmeta Tirkiye'de Kurd ji bo wan potansiyel dijmin dibê werin tunekirin. Ji bo min hemî kanalên televizyonê ên ku ji xwe re dibêjin muxalif ên girêdayî AKP aynî ne. Firqa wan tune ye. Partiyên ku ji xwe re dibêjin muxalif û partiyên li ser desthilatariyê di meseleya Kurd û Kurdistanê de aynî ne. Weke hevin. Dema êrişê ser Rojavayê Kurdistanê tê kirin, hevû du destek dikin, dibin yek. Hatta CHP û hin partiyên din hikûmetê rexne dikin, dibe çima te têra xwe lê nexist. Te çawa hîn teror ji holê ranekiriye. Dibe tu çawa hewa cih didî ew qas beyanatê wan ên li Tirkiye yan jî beyanatê wan ên di derbarê mafê Kurd û Kurdistanê de. Yani mantık muhalefeta li Tirkiye hikûmetê rexne dike çima Kurd tunek nekirine. Çima dışarê li Zap, Avaşîn û herêmê Parastinê ên medyayê de artêş hatir çima bi ser neketiye hikûmetê rexne dikin. Yani ew qas bi giştî hikûmet û muhalefeta xwe behevran e. Çapemeniya wan jî bi wan re ye. Yani ew mesela narînê bikaranîn goşt û hestî wî xwarin hemî dirûne. Bi sedan narînê me tên kuştin li serê kaniyê Efrînê li her derê yan jî îro mesela nahêlin narînên me perwerdeya zimanê xwe zikmakî bibînin ka narînê diparêzin. Dirû ka ew narîna ku nikaribe zimanê xwe dayîkê biaxife hûn sazî û dezgehê wan tune dikin hûn êrişê ser wan dikin. Çi mana wî heye? Dewletekê rabiye mehekî xwe dibe tîne nikare cînayetekî piçûk ya narînê eşkere bike ya. Ew qas aciz, ew qas cahîl, ew qas hevkar, bi çeteya re hevkar e, bi malbatên çeteyan re hevkar e. Hewl dide hin malbatên Kurdan, hin partiyên Kurdistanî qaşo weke wî de parê xwe weke partiyekê Kurdistanî dibînin, dixwazin bikar bînin. Ev jî xwe dikin alet di destê dewleta Tirkiyeyê de xwe didin bikaranîn. Dibe ême em hinekî bibin xwedî rûmet. Em xwe nedin bikaranî. Welhasil na qismek daxuyanî jî aynen bi vî awayê ye balkêşe ez dixwazim wî jî ji we re bixwînim. Hûn êrişê hebûna Kurdan dikin, hûn êrişê hebûna jiyan û zimanê Kurdî dikin. Em dibêjin em ê zimanê xwe biparêzin. Hûn nikarin êrişê Kurdan, hûn nikare êrişê zimanê Kurdî bikin. Heta ku yek Kurd jî li vê dunyayê sax be hûn ê nikaribin zimanê Kurdî tune bikin. Di vê cîhanê de heta yek Kurd jî sax be dibêje ew ê di nava civaka xwe de di nava jiyana civakî de ew ê Kurdî tim bikar bîne. Heta zimanê Kurdî nebe zimanê perwerdeyê, heta zimanê Kurdî nebe zimanê fermî, heta ev ziman di destûra bingehîn de cih negire, heta ku ev destûra bingehîn ya ku bi xalên nijadperestî cih digire, heta ku ev destûra bingehîn bi temamî neyê guherandin, heta ku zimanê Kurdî di destûra bingehîn de cih negire, dibêje em ê dengê xwe tim bilind bikin, em ê tim li kolanan bin, em ê tim we aciz bikin. Daxuyanî bi vî şeklê ye
em ê li ber xwe bidin, em ê tekoşîna xwe, em ê mücadeleya xwe ya ji bo hebûna xwe, zimanê xwe, ji bo çanda xwe û nasima xwe bidomînin, em ê vê yekê pêk bînin. Niha hevanno meşû mîtîng ya nerazbûnê sibê jî wê li Amedê li him bajarên din hebe ew ê dewam bike. Mebasa helwesta çapemeniya dewleta Tirkiye jî kir. Ji bo min heqeten feq nake. Yani ez temaşe dikim. Min zû de temaşe nekiribû ji ber meseleya narînê min wext daxwe ku ez hinek ev kanalên ku xweweke muxalîf dibînin min imkan daxwe ku ez li wan temaşe bikim ji ber meseleya narînê, ama min dît ku mantıqa wan a hikûmetê di meseleya Kurd de yek e. Rica min ji hemî partiyên Kurdistanî ew e hûn jî li hember vê mantıqa dewleta Tirkiye yekbûna xwe biparêzin. Hevanno yani di derbarê vê em ê li ser bisekinin, sibê ez ê mîvanekî jî bigirim. Ka helbesta we çi ye, ka hûn çi dibêjin li ser vê meseleyê, ez hinek cih bidim peyamê we, çünkü wexta me heye min nexwest ez cih bidim mijarekî din. Gelek mijarê din hene, bawer bikin ajansê me de tijî meseleyên dinin, ama ji bo min mesela herî giring ev e. Ka hûn çi dibêjin, sala çûyî divê Erteç çêbû, balafirê bê mirov rojava bombê kirin, dibêje tabii ki rast e. Her dem Kurdî dark sero 47 hevala hayat jî li vê dirê. Hevala hayat em nizanim ki jin mêr kurmancî de û mesele heye. Mirov nikare bêje hevala hayat jî. Hûn her hebin mala wê ava. Ez ê navê hemî hevala nexwînim ji ber ku ez carna hineka dixwînim hinek naxwînim. Ewsa ew çê dibe. Mehmed Şerîf çi dibêje Sûren? Yani dibêje ew jî kêmasiya me hemiyan e, eger yên rêvebir bi zimanê xwe neaxivin, gelo wê neyar wê çawa bike. Ew jî rast e, rêveberên me divê zimanê xwe bikarbînin. Rast e. Wisa ye. Mehmed Şerîf Sûren, ez yatiya vê mesaja te jî biweşînim. Xwelî li serê wan kesan be ê ku bi faşîsta re dimeşin. Rast e. Baş e hevan ez xatir ji we bixwazim. Hûn êvarê bernameya di derbarê evê de ev ajan sîxurên ku li Rojavayê Kurdistanê hatine girtin, îtirafê wan hene. Li xwe mikur hatine. Li ku derê perwerde bûne. Ji aliyê kîjan îstixbaratî ve hatine perwerdekirin. Çi qas pere girtine. Ev saziyên îstixbaratî ji wan xwestine biçin cihê kîjan rêveberî tespît bikin û gelo gihîştine armanca xwe, negihîştine armanca xwe. Ev sîxur çawa hatine girtin? Îro li ku derê ne? İfadê wan çawa hatiye girtin? Em ê bernameyekî bixwasî 40 deqe ji were daxînin ser YouTubeê. Êdî hadê bi hêviya rojê xweş ez vîya rakim. Mala wê ava hûn her hebin. Ji kerema xwe re me ji bîr nekin hem bibin abone. Her cara ku hûn hatine van vîdeoya temaşe dikin. Eger hûn nebûne abone, bibin abone, bi vî şeklî hêjmara me zêde dibe û demê em jî zewq digirin ji bo bernameyên pêş me. Her hebin. Çi dikin bikin bila bêdewbe.